Praostîn ka karîgeriya qedexa giştî heta çi rade li ser rewşê hebûyîne berev baştir ve çûye yan jî her wekî xwe be ji bo vê yekê jî Xatû Rêjîn anku Rojîn Ehmed cêgira hevserokatiya Desteya Tendirustiyê ji Dêrikê wê digel me de be. Rojîn Xan ev demeya baş bi taybetî jî ez dîv amarên fermî behs kim evê li ber destê Desteya Tendirustiya Rêveberiya Xweser de heyîn. Beriya qedexeya giştî û li dema qedexeya giştî Çi cudahiyek li ser amarên tûşbûn û can ji dest dana vîrusê koronayê hebûye? Îvar baş ji bo te û hemû temaşevanê wê Kurdistan 24. Ev demek bû qedexekirina giştî hebû duh roj îro roja dawî bû li ser bajarê Qamişlo, Hesekê û Reqayê û Tafqayê hatibû danîn. Ew jî piştî encamgirtina ji ser bajarê Dêrikê û bajarê Kobanê. Yanî hejmara zêde li her du bajara û qedexekirina 14 roja piştî encam gelekî baş hate girtin. Ji bo wê jî derbarê hejmara nexweşa roj bi roj zêde dibû. Kesê ku jiyana xwe ji dest didan zêde dibû. Ji bo wê jî ev qedexekirina deh rojî hatiye dayîn. Bi rastî weke îro em dikarin bêjin yanî encam hê dema pêş de baştir xuya dike. Weke îro serjimarê ku kesê ku pê Marek kêm bûbû. Yanî dikarê bêjî encamek baş ji qedexekirina nûxaniya giştî kete destê me de. Bes dîsanê rewş weke ku jiyan nasekinê, rewşa aboriya milet mecbûrî ber çav bigirê. Ji bo wê jî qedexirina giştî hate sekinandin îro sibe heta bîstê mehê 15. Qedexekirina cizî wê dest pê bike. Bes dîsanê qedexekirina cizî em dibêjin wê têrê neke bi tenê xwe. Dema welatî nebin erîkar, welat nebe erîkar bi rastî em bêjin ev wesailê parastina şexsî em bêjin nekomkirin, çûn û hatina zêde zêde li ciha li bazara û parastina kesayetî yanî kemame herê kêm dûrkirin ev tiştê ha jî gerek li kêlekayê werine karanîn. Dema newne karanîn bi rastî qedexekirin tenê têrê nake. Dîsa ne divê welatî bibin erîkar di dema pêş de di ev qedexekirina giştiya ku hatî dayîn di dema pêş de ya cihê jî hinekî bê erîkar heta ev rewş her dem hê pêşiya me hatî derbas-kirin. Tamam. Bes rojên xwe li vêrê pirsyar ew e baş eger encamên baş û erêniyên qedexeya giştî hebin çima nehat dirêjkirin? Yani astengî çi bûne li pêşiya vê biryarê ya Desteya Tendirustiyê ku biryarê yan jî qedexeyê dirêjtir nebike. Biryar hatiye dayîn ku qedexeya sinûrdarkirî hebe. Demekî da qedexeya sinûrdarkirî weke te jê maşe pê kirî renge karîgeriya wisa nebe li ser parastina welatiyan. Zanê ev deh rojê hatîn ha encam jê baş hate girtin. Dîsanê me got rewşa milet berûçav, rewşa aborî taybet. Ev 15 rojê ha yanî milet bibe erîkar, hijmar kêm bibe wê berdewam qedexekirin zî. Heger milet nebû erîkar, hijmar zêde bûn, kesê ku jiyana xwe dest roj bi roj zêde bûn û nehate sekinandin em bêjin wesailê wî qa ê ev tiştê em dibêjin bi kar neanî mecbûr e dîsanê masa biryarek giştî qedexekirina giştî dîsa li dar bixê. Tamam bes nav qedexeya sinûrdarkirî de welatiyan gileyê gazinde hene bi taybetî jî dibêjin eger mebesta Desteya Tendirustiyê parastina welatiyan be çima rojên îniyê dergehên mizgeftan dê vekirî bin ji bo nimêja îniyê û rojên yekşem jî dê dergehên kenîseyan vekirî bin demekî da dê qerebalixeke zor çêbe. Ji bo guherîna biryarê dê rêkar hebin yan jî dê weke xwe biryar derbas be di qedexeya sinûrdarkirî de? Yani ev biryara hatî dayîn gotiye kesê roja îna û roja lehda tê vekirin bes gereka Em bêjin wesailê parastinê tiştê ku xwe pê weke kemama weke lepika dûrkirin gerek di va tişta heger ev tişt anîn zaten roja înê jî wêne wê vekin. Yani kesê çavdêrê ser va cihe hebin gereke her kes ji milê xwe de xwe biparêzê dora xwe biparêzê. Yani çûn û hatina roja îna mizgefta lehda em bêjin kenîsa gereke her kesê ku derbas dibê mamel ber devî bê Pê re bi dema derbas bû komkirin nebe, mesafet navbera wî kesên dî de hebe, bi wî rengî têne vekirin. Dema ev tiştî hevkar neyên zaten wê newê. Bes parastin welatî jî her ser vê mijarê jî dibêjin eger em xwe parêzîn me pêtivî alavên xwe parastinê heye eger çi nebe yanê masik yan jî alavên teqîmê dermanên teqîmê ji aliyê desteya tenduristî ve tên belavkirin bi ser welatiyan de li cihên pêtivî pê heye yan jî Piştguhavêtinek heye divê her welatiyek ji aliyê xwe ve xwe biparêze. Taybetî jî dema zehmetiya aborî de ez mebesta min. Demekê ji bo teqîma giştî Desteya Tenduristî û Desteya Şaredariya hevdû re bûne alîkarî. Ev tişt hatine ev cihê ha taybet hemû sazî hatine eqmandin di nava de mizgeft û kenîse û cihê heyî. Bes wekî kemama wekî em bêjin mueqîmat li hin deverna hatine belavkirin bes îmkan û derfetê Rêveberiya Xweser wekî ku hûn dizanin rewşa korona de ne Kesî destek neda, kesî alîkarî neda. Ev cihê ku hatî hazirkirin niha ji bo koronayê gelek îmkan û derfetê madî lazim bûn. Yanî tiştê derfetê heyî a ciha de. Heta weke îro rewşa Rojavayê Kurdistanê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî kesî destek neda di rewşa aborî de. Rewşê gelekî zehmet. Dewama saziyan dê dest pê bike. Gel ya dibistanan ev jî metirsiyeke zêde dirust dike bi taybetî jî di vî demî de ya li ser amarên tûşbûn bi koronayê. Ji bo rêgirtinê li vê yekê di nava dibistanan de we çi rêkar girtîne ber? Yanê hevbeşî digel desteya xwendinê di nava rêveberiya xweser de? Refên ku hijmar tê de zêde hatiye kêmkirin ew jî mueqîmat ma gerek e hemû şagirt bi kar bênin. Pêwîst yanî ne tenê ixsina danê sibeha danê êvar ber hijmara kesê ku li wê dibistanê werê kêmkirin. Yanî herê zêde desteya em bijin perwerdê jî di wî alî de baş sersekiniya. Heta jê werê deqena hinekî em bêjin hijmar kêm bibe Sedema wê ew zarok jî nebin sebebek ji belavkirina vê nexweşiyê. Ya ji hemiyê girîngtir Christmas û sersal pêşiyê ne. Çi biryarek dê bên standin ji bo rojên bêt beriya ku qerebalixî çêbibe, beriya ku biryar bêt dayîn, yanê aheng bên sazkirin yan jî heta ji bo nimêja yanê ya ya Christmasê û cejnê taybet çi rêkar dê hebin. Haziriyek hatiye kirin beriya wext? Qedexekirina em bêjin ciz'î ji niha heta bîstê mehê ye. Mehê bîstê mehê biryarekî ji bo cejnê û sersalê wê were standin bes qedexekirina komkirina her wê qedexe bê. Wê ew hijmar têda komkirin wê çênebe. Bi çi rengê bê bi çi awayî bê wê kom nebê. Yanî bes derbarê wê de di dema pêş de wê biryar were standin. Yanî heşnûke we biryar daye ahengên sersalê qedexe ne. Gorî rewşa heyî hejmara kesê ku pê dikevin qedexekirina komkirinê wê tune bê. Û û rêwresmên cejnê. Dema tu li astekê te çareserî li pêşiya yê danî tu dîsa nêrabê derî vekî wê hejmar dîsa zêdetir bibê. Xatû Rojîn Ehmed, Cêgira Hevserokatiya Desteya Tenduristiyê.